نتوین یگرتی در راپورتکی در روژا چهارشنبه را گهاند که ji nîsana sala borî ve taniha 1500 sivîl li parêzgeha Idlibê li Bakurê Rojavayê Sûriyê di encama şer û pevçûnan de jiyana xwe ji dest dan. Berdevka bi navê Emîndarê Giştiyê Netewên Yekgirtî Kanîko ragihand ku li gorî daxuyaniyên ji Ofîsa Mafê Mirovan ya Pisarnetewên Yekgirtî ku ji nîsana sala borî ve taweke niha 1500 sivîl di nav wan de 430 zarok û 209 jin hebûn li Bakurê Rojavayê Sûriyê bûne qorbanîya şer li ser deverê. Naborî serbar kir ku Netewên Yekgirtî dilgirane ji van êrişên dawiyê yên rejîma Sûriye û hevalbendên wê li ser deverê ku jiyana 3 milyon kesên sivîl li Idlibê û deverên dûra wê dixe metirsiyê de. Kanîko daxwaza Netewên Yekgirtî derbarê parastina sivîlan û zemîna deverê bibin û pabendî bi yasayên navdewletî derbarê mafê mirovan ji hemî aliyên xudan desthilat û bi taybet aliyên xudan bandor nû kir. Wezareta Berevaniya Rûsyê di nehêvê mehê de agirbesta parêzgeha Idliba Sûriyê di navbera Rûsyê û Tirkiye de ragihand. Her di vî derbarî de Wezareta Berevaniya Tirkiye jî ragihand ku her du aliyên Rûsî û Tirkiye rêkeftinek derbarê agirbestê li deverên kêmkirina asta şer de li Sûriyê di heştê heman mehê de emze kirin û ji 12 mehê de kete warê cîvecîkirinê de. Tevî rêkeftina agirbestê di gulana 2017 de di heyama gerên esîtana de di navbera Rûsyê û Tirkiye û Îranê bû avakirina devera kêmkirina asta şer li Idlibê hatî imzekirin. Her wiha rêkeftina Sûçî derbarê agirbestê di 17 meha Eylûna 2018 de jî di navbera Rûsyê û Tirkiye de û rêkeftinên vê dawiyê jî ku di nehêvê mehê de jî hatibû imzekirin di navbera Rûsya û Tirkiye de li rejîma Sûriye û hevpeymanên wê di êrişên xwe de li ser deverê berdewam in û bi sedên hezaran ji welatiyên sivîl bûne qorbanî û derbeder bûn.